Ji bernameya gundê me dem baş temaşevanên hêja. Hefta borî mecwera behsa erdnîgarî û dîroka dêrika çiyayê mazî kiribû. Em ê divê beşê de jî behsa ciyên dîrokiyên li Dêrikê bikin. Tilbisîn 3 kîlometre li biniya Dêrikê li ser rêya Mêrdînê ye û ji gelek malên qelebalık pêk tê. Gund li dora girê keleyê ava bûye. Li ser vî girî di meydanek bi qasî 300-400 metrekare da xirbeyê keleyê hundir heye. Ji şiklê çêkirina vê keleyê tê fêm kirin ku ew ji aliyê Bizansiyan ve hatiye çêkirin. Bedena bajêr jî ji aliyê Başûr ve digîje çemê Zuha. Ji aliyê Rojava ve jî digîje girê Çalan, ji aliyê Bakur digîje Baxçeyên Xabê û di aliyê Rojhilat jî Qesra Nebî di nav sînorên wê de dimîne û digîje çemê Zuha. Dirêjbûna bedenê nêzîkî 10,000 metre ye û bajarê Tilbisîm yê kevin di hundirê vê bedenê de ye. Ava bajêr û keleyê ya vexwarinê zivistanê jî ava xabê û havînê jî ji sarincan dihate stendin. Ji xirbeyên taxa heciyan tê famkirin ku başûrê bajêr bi temamî ji serayan pêk dihat. Di hinek xaniyan da mozayîkên rengîn yên Bizansan hetanî vê dewrê jî mane. Beden û xirabeyên bajêr niha bi tevahî wenda bûne. Qesra Qenco bi qasî 3 kîlometreyî li başûrê Rojavayê Dêrika çiyayê mazî li gundê Qesrê ye. Ev gund kîlometre kareyekî li biniya rêya Mêrdîn û Rihayê ye û ev ciyê Xanê bi navê kîlometreya 67 tê binavkirin. Di dewra berê da di navbera eşîran da şer û pevçûn kêm nedibûn. Ji bona vê yekê Qesr weke keleyan dihatin lêkirin. Qesrên ku wek Qesra Qenco li derdora Mêrdîn û Rihayê bi jimarek zêde hebûn, lêbelê Qesra ku heta vê rojê li ser lingan maye Qesra Qenco bi tenê ye. Nivîsteka li ser derî ye xuya dike ku Qesr bi hîcrî di sala 1120 û bi mîladî jî di sala 1750 da hatiye lêkirin û dîsa bi hîcrî di sala 1320 û bi mîladî jî di sala 1950 de ji aliyê Hüseynê Qenco ve hatiye tamîr kirin. Dora Qesrê bi bedeneke ku dirêjbûna wê 300 metreyê hatiye pêçan. Firehbûna bedenê jî 8-9 santîme. Ji bona ku ew bikaribin bi rihetî ji êrîş û talûkeyên haydar bibin, li her çar qoziyên bedenê jî nêringeh hatine çêkirin. Du deryên wê hene ku yek li Bakur û yek jî li Başûr dinêre. Qesr li ser çar tebeqaye û bi kevirên reş hatiye çêkirin. Beşên odeyan jî li ser çar histûnên kevire û wek kubeyan hatire çêkirin. Li pişta xênî jî çar nêringeh û bedeneke bilindahiya wê bi qasî 1,5-2 metreyan heye. Ji bona parastinê di her nîv metreya vê bedenê da berqaz hatine çêkirin. Li tebeqa duyem odeyek heye ku wek kîlerê tê bikaranîn. Kela Rebetê yek ji ciyên dîrokiyê li Dêrikê ye. Kele di nav sînorê gundê Rebetê de ye û bi qasî 15 kîlometre dikeve Rojavayê Dêrikê. Keleya ku li Bakurê gund e li ser girekî bi qasî 105 metre bilind e û li kêleka newalekî teng hatiye avakirin. Di newalê de jî xerabbajarek kevnar heye. Tevahiya gir ji kevirên hişk pêk hatiye. Avahiya herî mezin a ji beriya artûkiyan maye ev kele ye. Pîvana bedena keleyê 1500 metre ye. 15 birç û 4 ciyên çavderî ango nêringehên wê hene. Bilindahiya bircan 15 metre ya bedenê jî 10 metre ye. Bilindahiya bedenê li hinek ciyan bi qasî 20 metreyê jî heye. Du deryên kelehê hene. Yek li Rojava ye, yek jî li Rojhilat e. Gava meriv di nav deriyan ra dikeve hundirek kelê ferq dike ku keleyê hundir bi du bedenên parastinê hatiye pêçan. Ev her sê beden jî bi deriyan bi hev du ve girêdayîne. Ji ber ku avahî dibin axê de hatine çêkirin, hundirê keleyê wek meydaneke xuya dike. Di hundirê keleyê da serê histûnan û rolyefên şêran tên dîtin. Xirabeyên qesran, embarên zexîreyê, sarincên avê û avahiyên din, heta îro jî li ser lingan mane. Dîsa di nav bermahiyan da tê xuya kirin ku xirabeyên aydê textê qiralê kelê heye. Hewcedariya her kesê dîroknas pê heye ku ev keleh û xerabbajarê di newalê de ye bibînin. Xerabbajarê Fitnê li biniya gundê Fitnê ye û bi qasî 13 kîlometreyan li Bakurê Rojavayê Dêrikê dikeve.
ev xerabajar di nevalekî de ye û ji bakur ber başûr ve fireh dibe. Dirêjbûna nevalê bi qasî kîlometrekî, firehbûna wê jî bi qasî 500 metreyî ye. Di vî xerabajarê de xerabeyên dêran, qesran û hejmarekî zêde xanîn xerabe henin. Bi taybet xerabeyên dêra mezin didin xuyakirin ku ev bajar bi teknîk û zanebûneke pêşveçûyî hatiye avakirin. Kevirên ku avahî pê hatine çêkirin pir giran û bi stîlekî pir bedew hatine neqişkirin. Plana bajêr û stîla çêkirina avahiyan xuya dike ku ev bajar di dewra Bizansiyan de hatiye avakirin. Ev bajarê mezin û gewre ji ber pêkate û afatên xwezayî û ji destê defînegeran di dema îronî de ketiye rewşeke pir xirab. Xirabeyên Kerkuştî li ser rêya hevrîşime ya dîrokiya navbera Wêranşar û Nîsêbînê nêzîkê gundê deşîne. Di kolanên li vê derê de hetanî niha rastî sê qatên aydê serdemên cuda hatine dîtin. Tebeqeya yekem aydê Romayê, ya duyem serdema Asînî, ya sêyem jî dawiya serdema Neolîtîk û destpêka Kalkolîtîk e. İnsanên wê demê 8000 sal berê di holûk û kozgan de dijiyan. Miriyên xwe li malê bin ax dikirin. Deriyên wan jî bi teswîrên heywanan de hatin neqişkirin. Xirabeyên Ofiyê 10 kîlometr li Rojavayê dêrkêne. Ev bajarê ku li ser girekî piçûk e di dewra Romayê de hatiye avakirin. Di dema xwe de ev bajar navenda zanistî û bazirganiyê bûye. Lêbelê li bajêr bi tenê esasên avahiyên û bedena bajêr, sarınc û tirbên ji kevir hatine kolan û rolyefek şêrekî mane. Textê qîza Qirêl ciyekî dîrokiye ku ji serdema Roma û Bizansiyan maye. Herêmeke kevnar û dîrokî ye. Nêzîkê girê baniyê ye û di nav sînorê gundê Heramiyan ango nalçîxanê de ye. Di vekolînên vê derê de gelek şopên dîrokî û avahiyên kevnar hatine dîtin. Avahiyên vê derê hemû bi çamûra ku jêra zift û xecer tê gotin hatine çêkirin. Ev xerç bi tevlîheviya cewsek û kevra kir hatiye çêkirin. Di nav sînorê navçeya Dêrikê de 6 dêrên aydê Asûrî, Ermenî û Keldaniyan hene. Di nav vana da ya herî binavûdeng dêra Sor e ku bûye çavkaniya îlhamê ya ji bo Stranbêjan. Dêra Sor li taxa herî kevin a navenda Dêrikê ye. Dêr di sala 1650 da hatiye çêkirin. Ji dêra Sor re dêra Ermeniyan a Sûrb Kevork jî tê gotin. Dêr ji du beşan pêk tê. Di dema avakirina dêrê de ji bo îbadetê û ji bo perwerdehiyê du beş hatine çêkirin. Ji ber ku di avakirina dêrê de axa soringî hatiye bikaranîn, bi Kurdî jê re dêra Sor tê gotin. Firna gawuran dikeve başûrê rêzeçiyayên pişt navçeyê. Ew di şiklê bîrekî de ye ku tê gotin hetanî roja îro hê nehatiye pîvandin. Di gel hewldanan hê kesî xwe negihandiye binê wê. Şikefta Xabê bi qasî 3 kîlometre li başûrê Rojhilatê Dêrikê ye. Tenê meriv dikare di rêya ku ji bo gundên çiya hatiye çêkirin da biçe dîtina şikeftê. Bingeha aboriya Dêrikê ye beşeke giring a zeytûn û fêkiyan li vê herêmê tê kirin. Baxçeyên Xabê di navbera sê çiyayên bilindan e. Ji bakur ve ji çiyayê Kanîspî bigir hetanî kuntara çiyayê Turcel û herêma Tilbisimê dirêj dibe. Li vir du çavkaniyên avêyên giring hene ku ji bo avdana baxçeyan têne bikaranîn. Yek ji wan bi navê Xaba Jorîn ya din jî navê wê Şikefta Xabê ango serê Xabê ye. Di demsalên zivistan û biharê de ava ku ji jêderka Xaba Jor dertê li her derê belav dibe, lê di destpêka demsala havînê de zû dibe. Ji çemê ku bi herîkîna ava çavkaniya Xaba Jorîn çê dibera çemê zû tê gotin. Li ser vî çemî du heb çavlan ango şilale hene. Ava ku ji jêderka serê Xabê dertê ji şikeftekî 340 metrekare derdkeve. Ava ku ji vir tê hetanî serê havînê têra hemû baxçeyên Xabê û gundên derdorê dike. Ji xeynî Xaba Jorîn û şikefta Xabê di baxçeyên Xabê de jî gelek çavkaniyên avê hene. Evana çavkaniya Hesen û Hüseyn, Gola Turcel, Hewza Osmanê Silo, Himhim, Kaniya Bindêl, Hewdik û Kaniya Karisk bindêrin. Li derdora şikefta Xabê û Xaba Jêrîn bermahiyên bajarekî kevnar hene. Ev der li Dêrikê yek ji jîngehên herî kevnar e. Di nav baxçeyên Xabê de bi qasî 20 heb aşên avê jî hebûn. Kelaya dêra Metînan bi qasî 20 kîlometre li bakurê Rojavayê Dêrika çiyayê Mazî ye.
گوندێک و کەلە لێیە bi şemrexê vegiredayî ye. Kele di dewra Bizansiyan da li ser girekî ku bilindahiya wî li dor 150 metreye hatiye avakirin. Kesên ku ev keleye çêkiribûn, rêya karwanan jî xistibûn bin kontrola xwe. Nêrîngeha keleyê li ser 8 bircan hatiye çêkirin. Tenê deriyekî wê heye û ew jî li bakur dinêre. Derî li ser rasta meydana keleyê ye. Di hundirê keleyê da sarincên avê, embarên zexîreyê û avahiyên xerabe henin. Bilindahiya nêrîngehê 20 metre ya bircan 15 metre û ya bedenê jî 10 metre ye. Kele û avahiyên hundirê wê di rewşeke xirab dene. Eşîra metînan a ku li sêgoşeya Mêrdîn, Riha û Amedê cî digire, bi nüfusa xwe ya pir zêde yek ji eşîrên çalak ên 36 herêman e. Li Dêrikê 15 gund û 17 mezre, li Şemrexê 5 û li Şinarê 10 gund û 4 mezre mezreyên eşîrê hene. Damezrînerên eşîra metînan 4 biran e. Gundên vê eşîrê ku bi navê Şêxkî tên naskirin ev in: Sipnat, Xanûk, Zorava, Bîra, Dêra Metîna, Birc û Ortawêran. Kevintirîn gundên eşîrê ev in: Belik, Dêra Metîna, Kevirşîn û Xanûk. Di qonağa pêşîn da gundê Sipnat û Dêra Metîna avakirine. Belê temaşevanên hêja, me ji were behsa taybetmendiyê navçeya Dêrika Çiyayê Mazî kir. Em ê hewl bidin hefteya pêşiya me bi danasîna navçeyekî din derkevin pêşberî we. Hetanî wê rojê li xwe miqate bin. Den baş.